Radyo Bûyer FM. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radyoya Bûyer FM ev dem û hemû demê we kêf û xweşî bin. Were min carek din Qadir Egîd di xelikek nû de ji xelikên bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo li ser Radyoya Bûyer FM 133.5 hûn bi xêr hatine. Belê guhdarên hêja, bernameya Wêjename bernameyeke heftane ye, wêjeyî derbarê çîrok, nivîs, roman û her wiha şêwekarî jî û hunerê têkildar e. Her xelekeke, her heftiyeke mêvanekî em li stûdyo amade dikin, em pê re derbarê jiyan û berhemê wîn nîqaş dikin, guftûgo dikin, her wiha em wê nîqaşê xweş ber jî parve dikin. Belê guhdarên hêja, hûn dikarin her roja şemiyê Demjimêr heft û nîvê êvarî dema Qamişlo me bişopînin, her wiha ji me re binivîsînin û bi me re biaxivin jî û pirsê xwe jî bikin li rêya rûpela me Facebook, Bûyerpress slash Erebî, her wiha nemra WhatsApp 0938 280 814 û nemra erdê 429 101. Ez dubare bikim, rûpela Facebook, Bûyerpress slash Erebî, nimra WhatsApp 0938 280 814 û nimra erdê 429 101. Guhdarên hêja, bînerên ezîz, da ku em û hûn mêvanê xelkê xwe nas bikin, em bi hev re vê rapora kurd temaşe û guhdar bikin. Di sala 2001 de li Zanîngeha Şamê ya Hunerê Bedew beşê avahiya hundirîn ango dîkor derçûye. Ew endamê Sendîkaya Hunerên Bedew û Yekîtiya Hunermendên Cizîrê ye û beşdarî di gelek pêşengehên hevbeş de li hundir û derveyî welat jî kiriye. Di sala 2015 de xelata Navenda Mezopotamyayê ya nêzîkkirina di navbera gelan de li Bexdayê wergirtiye û di heman demê de diyarî berxwedana Kobanê kiriye. Di destpêka sala 2018 de Fakulteya Hunerên Bedew li Zanîngeha Rojava damezirand û bû hevserokê wê. Di warê hunerê de dinivîse û pirtûkek wî bi navê El Fen Wel Mentiq, Şam 2003, her wiha pirtûkek wî destnivîs bi navê El Qiyem El Cemaliye Fil Amara El Osmaniye we Tewzîfiha Fil Amara El Hedîse jî heye. Ew dibêje, Navna hunerî pir mezin di nav kurdan de hene. Ez dikarim bibêjim ku ew di vê hunera xwe de pêşengên Rojhilata Navîn in. Şêwekar Munîr Şêxê di sala 1974 an de li bajarê Dirbêsiyê ji dayik bûye û ew niha endamê Desteya Rêvebir û Berdevkê Fermî yê Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererekê ye. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz xeleka me dest pê kir. Mêvanê xeleka me ya îro hunermend, şêwekar Munîr Şêxê ye. Ez bîra we dibînim hûn dikarin têkiliya me re bikin ser riya rûpela Facebook Guerpress slash Arabî, nemra WhatsApp 0938 280 814 her wiha nemra erdê 429 101. Mamoste Munîr tu bi xêr hatî. Pêtî bi xêr in sax bin. Serçava. Me te westand îro ez zan pê. Me te xist kilo rewşek çî tu dirbêsiyat heyê vê dikê û karê te jî hebû em spasiya te dikin. Serçava. Sax bin. Sax bin spas. Pirsa yekemîn Ednan Şêxê, Enehîta Şêxê, Nezîr Şêxê û her wiha Munîr Şêx. Çar navên xuyanî qada wêjeyî û hunerî de. Gelo ev hestê han, ev behrmendiya han, ev afirandina hanê ji ku wergirtibû? Ev ji ku hat? Çar heb ji heman malê vê qadê di kar bikin. Bi xwe ez ê bûyerekê bînim ziman. Min nexwest ez pirsa ku te ciyan te û kengî dest pê kir, ez xwam tu di vê re di xuyanîkirinê tu çawa dest pê kir û çawa. Belê. Di dema di dema Qeyser de hinek hunermend hatin sorgunkirin ji dervî Rûsya. Ji hunermendekî wan î navdar li Îtalya wefat kir. Gava cenazeta wî anîn Mosko, dinya hîn sibê zû bû. Ji Alexander Poşkîn wan derketin pêşiya cenazeta wî. Cenazeta wî xistibûn baxîrakê cihê xuta fîkî dinaqilînin. Rabû pirsî ji wan Poşkîn got, got hunermendekî me yî mezin yanî Ibn Rûsya li bar wek dibêjin got wer şandine. Got wele kesek me neşandine hela herin li mistewdeh binerin, li mexzenê binerin. Got çawa bû fenanê me yî mezin dixin mistewdeh. Hê Îtalî rabû xerîb dît dinya hîn sibê zû bû. Rabû rahişt pirtikarekê û avêt ji Poşkîn re. Poşkîn pirtikal kir. Rabû jêr got ku ku ême li cimel Îtalya em ji her tiştî tên qutkirin ille ji hunermend û ji pirtikala. Qey êwe Rûsya ji xeynî ev hunermenda tune bû. Heya hûn gelekî wa li ber wî ketine. Ew Poşkîn got çi? Got bi rastî gotina wî pir min êşand. Got ji ber ku gava di welatekî de Îlya Rîpîn hebe û Dîmitrî Pandanyal hebe, Tolstoy hebe, gerek mere gelekî dilêş nebe gava hunermendekî me her ser dilovaniya xwe. Îja herêma me. Yanî Rojavayê Kurdistanê ev ev xwezayî, ev civak bi seda û bi hezara însanên hunermend û afirîner yanî aniyê jiyanê û wê bînî jiyanê jî. Yanî em wek yanî di sê kes ji malbatekê yanî kedek me yê gelkî biçûk e belkî bi dorbînê hîn tê dîtin. Gelçikî balkêş e. Ji malbateke çarhed malekê de wilo bi huzûr e. Baş e yanî elhemdulillah. Balkêş e jî. Elhemdulillah veya fedlek ji Xwedê ye. Eno di malbatê de yanî di sê kes bêtir di karê yanî huner û wêje û çandî de muzîkê de mijûl bûn. Xwe nezîr li muzîkê. Bes bi xwe di her malbatek me yê kurd de yanî gerek tembûrek ya yanî amûreke muzîkê hebe yanî. Ya din wek malbatî yanî xalekî min jî hunermend e, Mehîn Şêxanî. Yanî Mehîn xalê min e. Yanî bi hevdû tê girêdan. Yanî em karin bingehekî wê kevn vegerînin jî. Bes ji alîkî din de bi xwe karê hunerî û karê yanî afirîne yanî ê afirandinê yanî karekî kesatî ye. Însan mirov bi xwe yanî gava yanî Xwedê ew mewhîbe dabê û ew miyûl bê çêkirin. Nayê gotin ka di malbatê de kesnî hebûn tunebûn. Bes belkî di malbata me de wek gelek malbatê din yên Kurd a gelek însanên meselen di beşê huner wan de mijûl dibin hene yani. Wek em bêjin Malva jî heye, birayê wî em bêjin Umran Hemdî heye, wek Umer Hesîb heye, Zuhêr Hesîb heye, Irfan jî heye. Yanî di nav me Kurda de tişt peyda dibe. Te ji polê kê dest bi şêwekariyê kir û resm kiriye? Sifeyê kê? Bi xwe yanî di sala 1980 de ez sefê yekê bûm. Behremendî wilo destpêka wilo xwe hisiyan û. Yanî tê bala min sala yekê sefê yekê 1980 yanî min diresimand digotin meselen resmê te xweşik e. Tê bîra min ji sefê yekê de ji sefê yekê de meselen heya mamosteyê min ana gelek wan hîn li jiyanê min jî rolek wanî baş hebû. Nû lê miqatebûn hebû. Malbatê tevî hinek astengî da tanî. Digotin ber bi xwendina xwe dihere, ber bi van karê wek bavê min digot tîtirmok. Bavê min digot tîtirmok. Tîtirmok. Digot nere ji ber ku yanî tu nanî nadê û bi rastî jî di wê demê de bi vî rengî bû. Bes ew miyûlê însan, ew dafe nikare ji dev berde. Elhemdulillah me xwendina xwe jî temam kir û ji aliyê hunerî jî de me me karê xwe berdewam kir. Belê civata kurdî bi giştî em karin bêjin civatek ummî ye di xwendina tabloya teşkîlî de. Ev ev hunerehanê ev beşê hunerê. Ji xwe te wek semînerekê derbarê Dewr Liwaî ew Tefkîr wel Fehm fî Tezewuq el Fen Teşkîlî te par di pêşengeha pirtûkan da. Belê. Belê. Gelo ev ev kêmasiya han e, kêmasiya nexwendina tabloyê ye. Kê bi girêdayî ye? Kesê hunermend be ku tiştina dirisimîne yê civakê yê normal nikaribin bixwîn yan jî xwe pirsgirêk li cem civakê bi xwe yî yanî ew divê hep xwe pêş xwîn divê warê han divê divê hunera han di bixwînin jê fehm bikin. Li cem kê yê sedem? Bi xwe yanî ev mijara hat ket nîqaşê yanî Hey. Pirsgirêkek di warê huner de, di felsefa huner jî de. Di cem na, ne li cem Kurda tenê. Bes belkî taybetmendiyek civata Kurd jî hebe. Bes bi xwe yanî di Rojhilata Navîn bi giştî de bîner kêm in ew kesê karibin yanî tablo tê dibigihêjin. Ev mijar û ev pirsgirêk ne a civakê bi xwe yî. Mere baş nas bike. Ji ber ku yanî hunerê şêwekarî wek çanda nerînî, wek debistanên xwe yanî jêderê wê hunerî bi xwe ji dervî Rojhilata Navîn hatiye yanî rojavayî ne. Yanî wek kaniyên wê nî, çavdêriyên wê nî ê ji aliyê dîtwarî dîtinê de bêtir ji welatên rojava hatine. Bêtir pişta xwe didin yanî kultura Îxrîq, kultura Roman, yanî jê tê gotin demsala Nahda a Ewropî. Belkî ji ber ku li cem me di welatekî em bêjin Mozobotamya de, em bêjin di Kurdistanê de, di welatekî de bêtir ol tê de desthilatdar bû, yanî ola Bisilmantî em ê bêjin. Li vir hinek xetnî Pe'n yanî xeter hebûn, nêzîk nedibin. Ew hişt gelek huner. Gelek huner paş ketin di van civakê me de û ya Kurda taybet. Ya din hunerê şêwekarî wek şanoyê, wek sînemayê, ne wek helbestê û romanê û çîrokê yê, hunerekî yanî şar jêr lazim e, bajar jêr lazim e. Bajar jêr lazim e. Yanî gerek yanî rûniştinek siyasî hebe, rûniştinek aborî hebe, rûniştinek civakî hebe, istiqrar hebe heya ev huner li pêş keve. Yanî tu kare helbestekê, tu di mewziyek şer de bê tu helbestekê binivîsînî ya tu awazekê çêkir, tu şivanek bê tu çêbikî. Bes tablek tu nikare. Tablo di cîna de tablo hene du sal, sê sal, çar sal jî dirêj dike. Heya bi dawî dibe. Heya bi dawî dibe. Û hinek pîkernî hene yanî heyke, pût, pût hene bi dehê salan jî dirêj dike. Di welatekî de wek Kurdistanê yanî şer bû, cirîd bû, toş bûn tim li ser wê. Ew yanî ciyekî aram tê tune bû ku mirov lê rûnê. Karibe tişkî çê bike di demeke dirêj de heya wê karê xwe yê diafirînê xelas ke. Ev tişt dihişt ku ev hinek karê hunerî di civaka kurd de û di ya yanî Rojhilata Navîn bi giştî jî de li paş ketine. Bes aliyê nûka tablo milet wê çawa di tablo de bigihîje te ew mijara semînerê anî. Yanî rola bîrwarî û zanistiyê di têgihiştina karê hunerî de Ev roleke mezin li ser hunermend bi xwe jî tê. Yanî gerek ew jî karibe hebekî ji civakê re derî veke. Hebek civak jî gerek hebkî bi xwe re biwestê yanî ji bo karibe di karê hunerî de têk bigihêşê. Bes yanî wek yanî prensîbê giştî karên hunerî bi giştî karnî yanî ê qatekê bi tenê ne yanî nixubê ne. Temam. Yanî însanê hunermend ne lîstikvanekî sporê yê ku em bêjin karê wî bê naskirin û bê hezkirin û civak qadê civakê giştik pê re bi dirû bistînin. Hekî bêtir yanî karekî girêdayî nixubê yê. Bes tevlî wa jî yanî alozînê hene gerek em karibin rolekê bilîzin ku em çawa wî karê hunerî nêzîkî civakê bikin. Ev berpirsiyarî berî her tiştî ya hunermendê ya rexnevanê. Dawî di tê dibe berpirsariya muteleqî ew a bîner. Tu wek şêwekar dema tu tu dirisimîne tê ew tabloya xwe tu gelekî asê dike tu lo rimûza dixê yanî tu ji nixwe dirisimîn yan tu hinek hepis civakê bi hinkî ji fin fehm bike ji hunerê fehm bike tu kar tê bigihêje. Yanî wek Victor Hugo dibêje bi gelkî zelal nek diyar nek lewha xwe tabloya xwe. Got xweşikbûna vê winda neke. Bi xwe tablo gava yanî çi karê afirînerî? Gava yanî ew însanên hunermend diafirîne nabêje ka ez ê kê razî bikim, nabêje ka ez ê çawa çê bikim. Ew jî halê wek helbestê? Karê yanî karê yanî afirandinê bi giştî yê îbdaî giştikî yanî yanî bizira wê destpêkê, kaniya wê, jêdera wê yek e. Yanî hala îbdaî bê çêkirin. Hest e. Hest e, îhsas e, şiûr e ew kar him kare bibe karekî şano, him kare bibe çîrok, him kare bibe roman, him kare bibe muzîk, him kare bibe tablo. Ji ber ku ew yanî wek tê gotin yanî cira wê îbdaî îcar li ser ew kesê gi bi kar bîne. Ew kesê bi kar tîne gi şêwekariyê nas dike ew ê bike tablo. Ê romanê nas dike ê bike roman. Di cîna de hinek kes hene yanî helbestê jî dinivîsînin û tablo jî dinivîsînin. Carna yanî mijarê tablê xwe ji helbestê xwe digirin. Bi xwe girêdan di van karê hunerî de heye. Yanî Yunana çi digot? Yunana digot helbest tableke bi deng e. Wêne yanî şêwe ew tablo helbesteke bêdeng e. Wek heftê yanî ji aliyê îbdaî de yek tê kirin. Her du jê her du jê yek in. Gava ez karê hunerî diafirînim bi rastî wek Alexander Îro dibêje bi xwe berî her kesî tu xwe rizgar dikî, tu xwe azad dikî, tu xwe dibêjî. Ez di wê demê de mere tu pela naxwînê ka wê meselen Bîner bê çi, hevalê me bên çi, ez ê çi karî biafirînim, ew ê çawa derkeve. Tu xwe rizgar dikî. Gava însan di hewldana wî de rizgarkirinê de li gelek tişta napirse. Gelek tişta dixesirî jî, gelek tişta li dû xwe jî dihêle, gelek tişta yanî fedekarî jî tedhiye jî pê dike. Bes armanc jê çi ye? Yanî azadî û rizgarkirinê. Gava ew hala îbdaî tê cem însan, însan. Dixwaze tim ew tipa agir ji sînga xwe derxe û derxe ji derve. Ya derxist ji derve bi çi rengî derket? Îcar li ser hostabûnê dibîne. Ka ew kesê derdixe hosta yî, ew kesê derdixe yanî hîn çarpîka dibe çi di warê huner de ya na, ew kesê derdixe nas dike çi derxist? Wek yanî ji alê rexneyî de nayê xwestin ji însanê hunermend nas bike ino çi dike û çawa dike û ji bo çi dike nayê xwestin. Tê xwestin jê re bi rengekî pir ji xwe bawer, bi rengekî pir sadiq yanî ew hestên xwe bêje, bê sînor. Yanî pêwistî kesê şêwekar helbestvan bijî heman demê de çê dibe? Divê gerek. Eks ne rast e. Na divê gerek afirîner, mubde be. Mubde be, yanî çi şêwekar be, çi muzîkjen be, çi şanoger be, çi sînemeger be, hala îbdaî li cû wî hebe. Ez nabêjim ew tezawij tê çêkirin di navbera ino însanên tablo çêdikin gerek di beşekî din de yên îbdaî de kar bikin. Na, ew tişt tune. Bes hinek kes hebûn. Hinek kes, meselûn Umer Hemdî bi xwe malva bi xwe yanî helbest jî dinivîsand û bi xwe tablo jî çêdikir. Di tablo de yanî însanekî bêhempa bû, bê bênezîr bû wek tê gotin jê re. Du ew di warê helbestê de tu ew şah yanî serkeftinek mezin nekir. Û nayê naskirin jî. Bes em wek jiyana wî nas dikin helbest nivîsandî. Te helbesta nivîsandiye te? Gava me hez kir me nivîsand. Wek anka te nivîsandiye. Belê te behsa tabloyan kir te got bi salan dimîn dirêj dikin. Çar pênc salan. Dirêjtirîn tablo bi te re ma çend salan yan jî çend mehan maye? Tablek hebû min kir, min dest pê kir bi rastî demekê baş tê dixebitîm û bi dawî bi dawî nebû. Yanî a ser Şehîd Ebdirehman Qasimlo bû. Ew di kêlîka yanî kuştina wî de min ser xebitîm yanî hebekî Temam kir piştî wê ez ji wê hala ke ez temam bikim derketim û min îftîal nekir hale û ew tablo têk çû. Ya ez kir. Yanî cihad bû. Bes hinek kar hene yanî meselen pîkerê Nemir Mela Mistefa Berzanî rolyêf du mitro du mitrokê de bû min di çar meha çêkir. Çar meh. Hinek tablo hene meselen min 500 saetî çêkirî mehekê rojê meselen 17 saet 18 saet kar. Berdewam. He û hinek tablo hene di çar saetan diqedin. Yani tabla min ya berxwedana Persûs û Kobanê di sempozyuma Amedê de min çar saetan çêkir. Tevlî gimê şeş roja ez tê dimijûl dibûm. Û cî girt bis. Baş bû. Yani nege ez jê razî bûm. Min nas kir gi min tişek got tê de. Nas kir. Ji bo vê yekê dem ne pir giring e ji karê hunerî re. Yani însanê bîner, muteleqî gava li mirovekî, karê mirovekî dinerin, nabêjin di çend saeta de xebitiyê, nabêjin di çi rewşê de ev kar afirandiyê. Dinya yanî wî sar bû, wî germ bû, birçî bû, têr bû, ev giştik ji bîner re ne giring e. Ne muhim e. Muhim karekî saxlem, bedew, baş hatibe çêkirin, derxîne ji civakê re. Hinek karnî hunerî hene yanî wek Mona Lîza em bêjin di çar sala de Da Vinci çêkir. Timsalê Nebî Mûsa seqfê Kenîsa Sikistîn di heşt sala de Michelangelo çêkir. Ne em kara da tînin ber hev jî. Yanî ev vana însanî vana stûn in di dîroka huner de. Temam bes wek dem ez dibêjim. Hinek kesê me jî hene karekî çêdikin dibêm ev kar di deh deqat çêkirî zû ser Facebookê xwe belav dikin. Ê temam birayê min te deh deqat çêkir ê te ew 23 saet û 50 deqê din te çi dikir? Ji bo wa tê xwestin karê hunerî heyat jê bawer be û qediya. Tu derxist temaşevan re. Ji ber ku karê hunerî ê te yê gava hîn te Belav nekiribe. Pêşkêş nekiribe. Cibran dibê çi? Dibê axaftin a te yê gava te hîn negotibe. Gava te got bû a milet. Karê te ê te yê berî te nîşanî milet bide. Te nîşan da milet bû a milet. Nema fêde dike tu bêjî min zû çêkir, min dereng çêkir, rewşa min ne baş bû, ez hebkî yanî ez teng bû. Ne pir giring e. Ji bo wa karê hunerî bi demê vine girêdayî. Yanî Munîr Şêxê tê naskirin çalakiya xwe û aktîvkirina xwe di warê hunerî de, di qada hunerê giştî de. Em bêjin Dîdara Kurdistan a Navdewletî li Amedê 2015. Marda Cemaî li Sînema Amûdê, li Kobanê, li Simpizyona Reqa gelek çalakî darxistin. Demek baş heye Munîr em bêjin deng jê nayê. Munîr kut çûye. Wê kengî dîsa kê vegere tê rojava. Belkî pirs hebû ye belkî kesayetî bijî. Na na wala ne pirs. Fermo. Da Vinci çi digot? Da Vinci digot di wan kêlîkên ê tê de mere yanî xuya dike ji temaşevana re ino em tê de bêkar in, tembel in, betal in, ti karî nakin. Ew kêlîk bi xwe ne yên em li ser karê herî mezin mijûl dibin. Bi erebî dibêjim xweş. Erê, bibêj, erebî bêj. Divê enne ellahazat elletî nurgamu fîha en nekûne kesale hiye nefseha elletî neqdîha fî ekser enneşatatî umqen. Îbda'ê dikin. Ka yanî însanê yanî diwarê di huner de dixebite, ew diwarê yanî afirînerê de, ne îdîa dikin, em hewl didin veya. Yanî tu jî nas bike û her kes nas bike. Demekê gitê di bêdeng bû, di wê demê de nerazayî ye. Erebî dibê hidûma qebl al-asifa. Karekî dike, karekî dike, karekî bêdeng dike. Ne şert e ji di medya û di ragihandinê derkeve na. Karekî dike. Em jî yanî elhemdulillah demekê belkî di sê mehê hebekî wek tê gotin bi erebî neqaha, hebekî vehesandin, xwe rehetkirin. Bi rastî em tişkî amade dikin înşallah li gor hêviya be. Înşallah em karibin li gor keda xwe yî biçûk em karibin bibin bersiv ji kedeke mezin re di Rojava de hatiye kirin. Bext û ragihandin rola wan di navdariya kesê şêwekar ya hunermend yan jî helbestvan giştî çawa dixwîne? Tişkî ji hev dûr nabêjin. Ebed. Ti têkiliya bext, şans. Û ragihandinê. Û ragihandin Yek û karê ragihandinekî pêş afirîner. xîne û. Na na na. Di da Belê. şer bêjim. Belê. Ez ê wek dîroka rexne û huner di şer bêjim. Belê. Hunermendê yanî Cokenda çêkirin, Mona Lîza çêkirin hat naskirin, di dîrokê tê gotin dora 850 tablo Francisco Cokendo ji hevjîna xwe çêkir. Ji jina xwe pir hez dikir, tacirekî Florensa bû. Hema her hunermendek dît digot were jina min resmî. 850 tablo ji Mona Lîza re hatin resmandin. Heman jin. Heman tablo, heman jin. Mona Lîza ya Da Vinci çêkir, ew ya em nas dikin û ya cîhan nas dike û ya dîroka huner wê qeyd kiriye. Rembrandt çi digot? Digot her kes ji xwe re dibêje gava ez jî rajim qelemekê, pirçakê, firçakê ez ê tablekê ji a filan kes xweşiktir çêkim, ji a Rafaîlo xweşiktir çêkim. Bes ji ber ku çê nekir derew kir. Karekî hêja di warê hunerî de yanî pir bi hestekî rast sadiq hatibe çêkirin ku di şikeftekê jî de bê hunermendê wê ji ber ku bi sidiq kar kiriye ew ê derkeve. Wa enne sa'yehu sewfe yura. Yanî tu dibêjî dora ragihandinê? Na tune na. Na. Belê. Belê guhdarên hêja binêrên ezîz em dirin nav birek kurd û em digerin cem mêvanê xwe. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz em carek din vedigerin cem we û cem mêvanê xwe li stûdyo Munîr Şêxê. Kesê ku dixwaze têkiliya me re bike dikare ser nemreya me WhatsApp 0938 280 814 her wiha nemra rûpela Facebook Bûyer Press slash Erebî û nemra erdê 429 101. Munîr Şêxê mijarên tabloyê xweş bikîne. Civak û jin. Civak û jin. He, civak. Ji ber ku yanî civaka me eqasî bûyer lê qewimîne, eqasî avisê, eqasî dewlemendê yanî têra têra gelek hunermenda dike gi ji civaka xwe bigirin û belkî em jî em wa perwerde bûn gi em nikarin bi rastî li dûrî civakê tevgerê bikin. Wek masiyê ew dûrî civakê bikeve ew ê bifetise. Bi xwe bûyer ra ez yanî mijara ez civakê dikirim. Mijar civaka bêtir a me civakeke dikare bêje pir polîtîk tê de heye, siyasî te siyaset tê de heye. Ji bo belkî henek mijarên tablê me girêdayî rewşa gel bi giştî ye ne heya gava jin jî tê bikaranîn. Jineke girêdayî dîroka Kurda bê, girêdayî êşeke Kurdî bê, girêdayî şehadetekê bê, girêdayî gundekê hatî şewitandin, evîneke hatibe kuştin. Bêtir bûyer ev in yani. Yani te bersiva min da berî ez vê pirsê ji te bikim ino rola jinê di tabloyê te min ta çi astê way te hindekî şîrove kir te zelal kir yanî eger hinkî min hebe dikare. Ew jin bi xwe di dîroka huner giştikî de ji kevn de heya ana. Belkî di çêkirina, di afirandina mirov bi xwe de nû jin ji mirov, ji mêr hatiye xuliqandin. Ew rih yek e. Ji bo vê yekê her kesê afirîner bêtir di warê helbestê de, di warê tablo de mijara xwe ji jinê digirin. Jin ji ber ku him dayik e, him erd e, him yar e, Him dozê bi gelek van van karaktera tê naskirin. Em jî di warê hundirî de bêtir ji jinê tê girtin. Jin kaniyê. Belkî yek pirsekê bike bi yanî mijarê jina çi ne di karê afirandinê de. Di cîna di carna mijarê jina jî jin in. Ê helbet ji ber ku ew kanî. Na, di warê huner de ez dibêjim, di warê huner de bêtir pir jin tê bikaranîn. Yanî ew kaniyê, her cîkê di min semînerek li Amedê jî min da, min got jin ew kaniyê bes gelek cara jin ji kaniya xwe yanî kanî ji kaniya xwe avê venaxwe. Nas kir? Qedrê xweş. Erê. Em dibêjin kesê afirêner hewcedarî azadiyê di hundirê xwe de pêşî wê li derdora xwe. Bi azad bikaribe karekî baş ji kesê bê çopîn pêşkêş bike. Azadî. Azadî ew armanca mirov bi xwe di çi beşê jiyanê de bê, di çi beşê jiyanê de bê, yanî azadiyê armanc digire. Azadiyê armanc digire. Di warê hunerî de armanca însanê hunermend gava ber bi tablo derê, Karekî çêbike, berî her tiştî xwe azad dike ji hacisekî di hundir de, di mijareke gelkî giran di hundir de xwe jê azad dike. Ya din di warê gel bi giştî jî de armanca mirov gava tekoşîn dike di ber azadiyê de bi xwe ew xweşikbûnê û bedewbûnê armanc digire. Yanî Li dijî nexweşikbûnê ya tê wateya sitemkarî û zordariyê tekoşînê dike. Ev yanî armanca mirov di jiyanê bi giştî de neyê afirîner tenê azadiyê armanc digire. Her dijî kî belkî min got min got azadî ji welat girîngtir e. Te gotî berê yanî rast e. Yanî her hunermendek yan şêwekarek mohrek wî taybet besmak wî ser tableyê wî ne hene. Em ê û ê herêmî bêjin. Elî Murad hespa dirisîne. Kolos bizina dirisîne. Hinek navên henin zan nayê bîra min. Wilo tiştekî. Emran pisîka dirisîne. Emran pisîka dirisîne. Wilo Munîr taybet taybetmendiya wî di van tabloyê çi ye? Tu zanî tiştek li vir heye. Ez ji warê yani wek yani di warê wek rexnegir ez ê bêjim. Ne wek şêwekar. Wek rexne. Wek rexne, wek wek naqid. Belê. Nayê xwestin ji hunermend yanî mijarekê destnîşan bike û bêje. Û demekê pir li ser bixebite, yanî bi erebî tê gotin ew nemetiyet, wek xwebûn, tim wek wê Tikrar. tikrar bike. Îştîrar. Bes ji bo Tayîn. bê xuyakirin ê me ez teyrê tawus çê dikim, ê me ez kunda çê dikim, ê me ez pisîka çê dikim, ê me ez demekê pir yanî xwe dubare dike, ew ne şêwaz û debistan û terzê hunerî destnîşan dikin na. Terzê hunerî debistan ne bi vî rengî çêdibe. Di dîroka huner de gava. Seba kesê han terzê hunerî çêkin ji xwe re, dibistanekê ji xwe re çêkin taybet yanî. Ev nabe terz, nabe uslûb. Nabe uslûb. Ez li ser mijarekê taybet bixebitim demeke li pêş, hinek heval nî me li ser cila jî xebitîn. Cilê xwe ta me re da vê elaqê li ser xebitîn. Hevalekî me yî yanî pir kedek wî pîroz û karekî wî pir xweşik jî heye. Azad Hemê li ser dîka. Xebitî. Hinek li ser meselen mamoste Imran di demekê de ser pisîka xebitî, Ednan Ebdirehman li ser erdê, ser axê xebitî, Ebdilkerîm Mecdet Bêg ser dîwar xebitî. Dîwar. Hinek kes li ser me got ser kund xebitîn. Nîhat Turk li ser li ser ker xebitî. Ev Ne şêwaz çê dike. Demekê di ji xwe yanî tiştek di mejî de heyî xelas dike. Bes dibêje bi van bi van hewldana wê debistanekê hunerî wê terzekî çêke wek Van Gogh ya wek wek Gauguin ya wek Poşkîn ya wek Şişkîn ya wek Juan Miro wan na Juan Miro ser xewna dixebitî. Temam. Ev mijûlbûnek mirov e. Dibistana hunerî, şêwazê huner, uslûbê huner bi kar tê. Bi kar û bi dewlemendiya hundir. Yanî însan di hundir de dewlemend be. Di warê felsefa huner de, di warê estetîk de, yanî ilmê cemal de, di warê rexne de, di warê civakê de, di warê lêgerîna wî û rast li ser amûrên xwe, rengên xwe, edewatên xwe wê karibe yanî şêwazekî biafirîne ji xwe re. Bes debistanên di warê huner de hatine afirandin em wan bijimêrin ji 35,000 sal heya ana 35 debistan tune. 35,000 sal. 35,000 sal. Ji dema ew însan ji xwezayê ditirsiya û dixwest ew gayê nêçîr dike, ew xezalê nêçîr dike, ew şêrê jê ditirsê li ser dîwarê şikefta xêz bike, namakê bide kesê li dû xwe, ino ev tişt heyî jê bitirs, ev tişt heyî Heya niha. Nêçîr bik. Ji wê demê de tê gotin di dîroka huner de emrê wê 35,000 sal berî Îsayî aleyhisselam heya ana tu debistanê wek debistanên huner tu bide hevdu tu bijimêrê 35 debistan tune ne. Bi aliyekî din de belkî 35 milyon afirîner hene. Çê bûne di dîrokê de. Destpêka 2018 de Mîr Şêxê hewldanin mezin kirin heya ku karîbû Fakulteya Hunerên Bedew di Zanîngeha Rojava de damezirîne û bû hevserokê wê. Demek ne dirêj dev ji kar berda. Tu wek hevserokê fakulteyeke hunerên bedew karê te yê bi rihê te de ye. Tu çawa karî bi vê hêsaniya hanê dev ji vî karî berda? Nifşek li pêşiya te bû, li hêviya te bû ku tê wan fêr bike û gelek hêviyên wan ji xwe bi te bi girêdayî bûn. Tu zanî tişkî zî bêjim di vir bi xwe yanî karekî wek te got bi vî rengî mezin ne li ser pişta mirovekî tê avakirin. Te hewldan mezin kirin û belkî raman û fikre jî ya te bû destpêkê de te gelkî hewl dida ku tu veke. Ew hewldan hat kirin ji 2014, 2014, 15, 16, 17 dest pê kir. Bi xwe yanî gelek heval û mamoste bi me re bûn alîkar. Belkî wek nerîna destpêkê ino wek fikre ino Fakulteya Huner li Rojava kare vebive nebe hevalkî me li Almanya Fadî Hesen pêşniyar kir ji min re got yanî tu meselen rêveberiyê nas dike hevala nas dike tiştî wa heye heval jî pir hêz didin karên bi vî rengî. Rabû min jî got ez jî fikra ku wa difikirim em li ser xebitîn yanî ji holê du sala di bin masê de em li ser wek rejnivîs em xebitîn. Heya piştre yanî di waqe de bû rastî rûniştin çêbû. Di demekê de me dît ne tim yanî gava însan karibe karekî bike û ew kar bi rê ve here û ew trên were ser wê sikê û bimeşe nema giring e kî şifêrtiya trênê bike. Belkî li cîkî din em ana trênek din çêdikin, sikak din çêdikin. Ema yanî em serkeftinê ji vê kedê re dixwazin. Ez nabêjim min ji dev berda. Hinek yanî tiştî ez bêjim hinek insan hinek prensîb hene li ser dixebitê. Ez bêtir bi vê fakulteyê re ana yanî ez hêz didêmê. Çi me mamoste hebin, wek naskirin hebin, wek ji ber ku em gelek mamosta ji derve jî nas dikin. Em berê wan bi vê fakulteyê ve dikin. Hêviyek baş tê de heyî. Ew kar ne li ser pişta insana hat avakirin û gava yanî insanek bêje ev prensîbê min î kesatî û ê estetîkî belkî ez xetê min pir yanî pir zelal in. Belkî ez karibim di beşekî din di car ji bo civakê kar bikim û ez car di vî beşî jî alîkar bim. Yanî projeyên li ser pişta mirovekî rabin û ser pişta mirovekî bikevin ew proje xwe ne pir yanî saxlem in. Ji bo vê yekê proje elhemdulillah berdewam dike û em serkeftinê jê re dixwazin û em bi hêvî ne gelê me yanî piştgirtiyê vî karî bin van vê zanîngehê bin ji ber ku barê wê giran e kesê dixwazin wê biêşînin him ji dijmin, him ji rejîmê, him ji însanên naxwazin ev kes bi ser keve li dora wê derin û tên. Ji devdiberdana me ji kar ji ber ku di beşekî din de di eynê war de em dikarin kar dikin. Wek rêbazên dersdayînê branşê wan çi kulekê bû, çi esas girtibû, çi zanîngeha bû? Bi rastî ana ev pirs bê kirin ji rêveberê wê ana yanî ji desteya wê rêveber ew ê hebkî yanî baştir be em naxwazin yanî. Wek destpêk ez bêjim tiştekî destpêk wek destpêk wek dîroka wê dîroka wê bi xwe me destnîşan kiribû çar jêder çar jêder yek jê Minhacê yê ji aliyê zanistî û yanî pratîk û teorî de yê Zanîngeha Şamê bingeha wê esas ew bû. Ji ber ku hêviyê me çi bûn em doza federaliyakê dikin. Di dawî de federaliyakê tê bike tê car de bi navendekê re bike. Belkî şêwazê wê federaliyê çi be veya veya hevalê me yê siyasetmedar tê dixebitin. Bes me got ji aliyê zanistî de ji aliyê yanî pratîk de teorî de Nabe hinek dîwarê xwe ji ê me bilindtir bibînin. Temam. Ji bo wa me bingeh Zanîngeha Şamê esas girt ji aliyê felsefa huner û kitêbê teknîk de. Ew kitêbê girêdayî dîroka sexte û çewt wan we me danîbû alîkî. He. Ya din me lê zêde kiribû hinek pirtûk ji Elmanya me anîbûn. Hinek pirtûk me ji Fakulteya Hunerên Bedew ya Silêmaniyê anîbû. Hevalê wê jî bi me re alîkar bûn. Û hinek pirtûk li gor taybetmendiya Rojavayê Kurdistan û Mezopotamya û ev mozayîka gelan hinek materyal me amade kir. Heval ana li ser bêtir dixebitin. Bes wek bingeh Bêtir me ji Zanîngeha Şamê girtin. Şêwekar, kesê şêwekar, hunermend yê kurd em bêjin. Dikarin ji karê xwe, ji hunera xwe taybet Rojava dikarin nan bixwin? Na. Yanî ser tabloyê xwe erd bike, bifiroşe û ser wî esasî berdewam bike jiyana xwe. Na, ê çima na? Xwe tu bênazî min çima? He, ji ber ku di demekê de em bêjin em bêjin di Rojavayê Kurdistanê de, ha em bêjin di Sûriya giştî de rewşa gel tiştî bêtir pêwîst in, giring in di rewşa wî de. Yanî mazota wî mazota wî zivistanê tune be, nanê wî, şîrê zilayê wî tune be, tablekê nakirre. Em ana wek tê gotin belkî ino karê hunerî karekî yanî kemalî ye, zêde ye. Bi xwe di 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 rihê însan de, di cewherê însan de, di dîrokê de ku huner tune baya mirov berdewam nedikir. Mirov wê qir bibaya. Çawa mirov namak ji kesê li dû xwe rihişt? Di dîroka huner de li ser pirsa ez ser 35,000 sal ez axivîm, gava ziman tune bû, gava amûr tune bû, edat tune bû ku însan namakê bihêle li dû xwe û xwe biparêz. Ev yanî lawir hene dikare wan bixwe, ev lawir hene dikare xwe ji wan biparêze. Di riya huner de ew mesaj dida. Huner darûra yê ji jiyana mirov re. Bes di cîna de hinek tişt ji ruh jî darûrtir dibin. Gava civak hejar be, gava civak perçe bûbe di nav sê çandên dijmina de, Gava yanî ji aliyê siyasî de tê çewisandin, ji aliyê kulturê de, ji aliyê ruh de, ji aliyê ziman de tê çewisandin. Huner jî li vir yanî para xwe ji êşê dibîne. Ji bo vê yekê hebekî ana rewş ne li cem e tenê, ne di Rojavayê Kurdistanê tenê de, di Rojhilata Navîn bi giştikî de. Ez ê ji ser sirrekê bêjim. Li orta hemû te dengê me nabî. Piraniyê hunermendê me jî yên li Ewropa dijîn, Ne ji dû tabla xwe jiyana xwe berdewam kir. Ney hat we? Ez vê wek mam got çi deng hat we mala ji te re dibêjim. Ne ji karê hunerî. Karê hunerî rewşa yanî kapîtalîzmê cîhanê de henek tişt nîdani pêş belkî vêya mijara karekî din bicareke em biaxivin. Nehunerbûn dayî pêş wek huner diafirîne. Zanista nexweşikbûnê derketiyê li hemberî zanista estetîk de hatî derxistin. Yanî însanê bikaribin bêtir medya û reklam û ji aliyê aborî de wan dide pêş, tiştna dixin bin şewqê de û tiştnî pir bizanebûn dixin reşayê de. Bixiriyan xala xwe gavadin, ragihandin navdariyê. Rast e, ana ragihandin çek e. Çek e. Dijmin jî bi kar tîne wek şerekî taybet li hemberî tevgera, li hemberî rêxistina, li hemberî gel. A me got di destpêkê de şens û însanê hunermend tişkî ji hev dûr nabêjin. Bes gava wek rejîmek desthilatdar be ya wek pergaleke nijadperest bixwaze kultura miletekî tune bike ya wek em bêjin çandeke serdest di cîhanê bi giştî de wek çanda kapîtalîzm çawa yanî jin jin ya pîroz çawa bêqîmet dike ji bo yanî siyarakê bifiroşe jinekê de Reklam, belê. Jin ne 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 a reklamê yî. Ev çand ruhê civakê Bi awakî ne exlaqî jî. Ruhê civakê dikuje, ruhê civakê dimeyiîne wek dibêjin. Bes me behsa jinê kir. Yanî peykerê jinê, jina azad li Amûdê. Peykerê Kobanê, ez guman dikim yê Ahîn Kobanî. Qurbana Ahîn be, Arîn be. Û Arîn, borî. Û peykerê Kawayê Hesinkar ê kevn. Sê peykerên ku kesekî normal, çavekî normal lê binere, dinasî ku Kêmtirîn şert û mercê hunerî tê tune ne. Ev gunehê kê be? Di destpêka bajêra de, bajarê Amûd derbas bajarê Amûdê, peykerê jina azad dibêjin bi erebî muşewweh. Tiştekî hunerî tê tune ye. Çi ve çima? Ez dibêm çima? Tişkî zê bêjim. Belkî yanî ew jî qederek be. Qederek be. We Rexnê xwe nekirin û pêşniyar nekirin bê raştî berê bersivê bijî. Ew jî din va dem bêjin, din hewê dem bêjin. Deng dar kesek. Berî pîkerê ew ê li Kobanê hat danîn, me wek nerîn da û me ji hevalê me yê berpirsyar di rêveberiya Rojava digot, bes ew kar qediya bû. Yanî ew kar li Silêmaniyê qediya bû û hazirtiya anîna wî dikirin. Nas kir. Û karekî diyarî bijî, mere nikare ille serê xwe li ber bitewîne, ji ber diyarîbûna wê ne ji aliyê hunerî. Û yê Amûdê? Ê Amûdê ez ê tişkî bêjim. Di warê estetîk de zê bêjim, cemal de zê bêjim. Karekî gelê me yê Efrînê kirin, kirin gel bi xwe kirin, Bi rastî li Parîs nehatî kirin, li Zorêx nehatî kirin. Ev navendên di dîroka huner de naskirî ne. Parîs yanî asîmetil fen bû. Zorêx debistanên huner ê herî naskirî di dîroka huner de tê de hatî naskirin. Gelê Zorêx, gelê Parîs namak nedan hev, cedwel çê nekirin û imze malbat bi malbat nemeşiyan. Li cem me, li gelê me yê Efrînê berî ev pîkerê ê çeta wî şikenand. Berî yek hebû. Pîkerekî din hebû. Ew pîker gelê me yê Efrînê bi xwe imze dan hev û çûn cem hevalê me yê Rêveberiya Xweser ji wan re got, ev pîker çava dişîne, ev pîker çanda nexweşikbûnê di nav me dişîne, wî rakin. Rabe ew pîker rakin. Ez vê çandê dibêjim, gel di vî ruhî de yê. Em nikarin, bine kesê yê herî rexne zanibû baş bike, yê herî şaştiya dibîne, yê herî rastiya nas dike gel e. Rast. Ne ev kesê pir diaxivin li ser rûpela û li ser pela û di televîzyona de na. Gel çima rexna wî rexneke giştî yê, cemî yê. Yek dibê yek, ê din dibê di do, ê din dibê çar, ê din dibê hezar, ê din dibê milyon, dibê sê milyon. Milet ev e. Nerîna wan bi giştî ye. Karê hatin danîn li qada li Rojava, ez ê tişkî bêjim li vir. Mexabin. Mexabin em wek tê gotin dûrbûnek ji kultura me û çanda me heye. Bi me re. Bi me re em Kurd. Çawa? Pîkerê li Kobanê hat danîn bi xwe wek jêder, masdar, ji pîkerê Nike xwedaya serkeftinê li cem Iskender el Mekdonî hatî girtin. Jina bi pazik. Bes şetana me beyne Nike Alihet el Nasr li cem Iskender el Mekdonî û li ew tiştê li Kobanê hat danîn. Mere carna şaştîna di axaftina jî nekir. Arîn Mîrkan ew kesa pîroz ew kar tik têkelî pê tune. Bi xwe dijatiyek heye. Min çawa? Gelê me ê afirîner di nav de bi erebî tê gotin ixtîrab bi wan re heye. Ixtîrab ji çanda xwe, ji kultura xwe, ji efsana xwe, ji destanê xwe nebawerê pişta xwe dide xerîban. Wê ji min Rambo. Wê ji mir Nîroda bixwîne, wê ji mir Dantî bixwîne. Bi xwe naxwîne. Em bi xwe di di Newroza de di Newroza de em ê bêjin car di dîroka me yê Kurda yê. Di Newroza de em mirovekî xwe yê Kurd di destanê me yê kevn de, di efsana me yê kevn de berî 2500-600 sal ne mirovekî riyalî yanî waqiî bû, heqîqî bû. Kawayê Hesinkar Stûra bû. Em wî tînin zindî dikin di Newrozê xwe de. Mirovekî efsane yê em wî zindî dikin dikin bi can û bi xwîn. Û mirovekî di Newroza Amedê de 21 Adara 82 da Mazlûm Dogan însanekî ji can û ji xwîn bû, ji goşt bû, rastî bû, efsane derbas kiribû, em wî ji bîr dikin. Di Kobanê de li hemberî faşîzma DAIŞ'ê ya herî zor di dîroka faşîzmê di cîhanê de jineke ji Kobanê li hemberî van faşîsta bûyereke efsanewî kir. Rastî bû, efsane derbas kiribû, me wê ji bîr kir û me ji çandake biyanî, çandeke biyanî, Îgrîqî, Yonanî, Me Nike anî, me li Kobanê danî. Ê eyb e. Yekîtiyên hunermendan yan jî şêwekaran yekîtiyê we hene? He. Çi wer xwe dibînîn? Min tişkî ji ser bêjim li vir yanî wek yekîtî, wek sazî, dezgeh bi xwe têkeliyê di navbera Wan hev dicivînin. Rewşenbîra dû şêwekara dû pêwendîkaranê. Ya din belkî demeke pêş dikaribe yanî mafê wan biparêze. Bes em ew hêviya gem bêjin piştgirtiyekê bike ji wan re ew hîn ew derfet bi wan jî tinin hîn nihin. Te nas kir? Bes wek gavinî destpêkê baş e. Kes nikare yanî bibe pişt ji însanê hunermend re û afirîner re illa ew. Ew ji xwe re dibe pişt. Ew ê xwe li pêş xe, ew ê bixwîne, ew ê zane bibe, ew ê biceribîne. Belkî tê xwestin ne ji saziya, tê xwestin ji rêveberiya. Gê ji bo şano yanî mesreheke baş çêkin, ji bo tablo geleriyeke baş çêkin, temam. Ji bo yanî muzîkê wan muderecekî baş çêkin, amûrnî baş çêkin. Bes ev yekîtî wan bêtir yanî karekî rêxistinî navbera endama dike. Belê. Yanî kesê hunermend li Rojava parastî ye yan jî azad e hunera xwe de. Di giştî de, di huner de weka. Wek karê xwe hunerî de tiştek tabloyekê birismîne, tiştek hundirê wî de yî dixwaze derxîne lê yanî belkî xeltin em bên sor ne li gel wî û ne li gel civakê jî belkî li gel desthilatdariyê hebe. Na di vir de bi xwe di dîrokê jî de ev tişt heye. Mirov ji ji zorê û ji zordara û ji yanî pergalên zordest re ê dijmina de ber bi qada huner de diçû. Ji bo we qada huner qadeke pir sembolîk e, pir têgihiştin jî wek me got kêm bû. Di wir de bêtir insan tê de azad dibe. Bes li cem me di Rojavayê Kurdistanê de ew astengiyînî li ser yanî em bêjin li ser raman, li ser karê afirînerê yanî îbdaê de tune piştgirtî heye. Bes carna em xwe ji bîr dikin. Dibêje wele mafê însanekî hunermend hatî dizîn, tablek wî hatî dizîn ya însanekî em bêjin muzîkjen be awazek wî hatî dizîn di Rojava de hîç çênebû. Dem dayî bû û pirsên me xilas nebûn. Em ê herin navbera Kurd, em ê veger xatir bixwazin û gotina tê dazin. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, em dirin navbera Kurd, em vedigerin cem mêvanê xwe. Belê guhdarên hêja em carek vedigerin cem mêvanê xwe û navbera me dayî bû. Em ê berî em pirsa dayî jê bikin hinek name hene em ê nava bixwînin karibin bileheqin. Şivan Kazim, Silava Çîn Necmîr Huseyn û Şivan Kazim Kînda Elî û Rama û Bariya Egîd Seed Ewqatik Mamoste Serçava Cîhad Mehmûd û Rêzan Murad Muhemed Behnan û Cîhan Xelîl Şev baş hûn bi xêr hatine spas ji bo we Yasmîn Yasmîn Silava Çîn Xelef Liyas Alan Koko û Mihemed Ebû Elî Ebdû Silava Çînin Elûş Can Mesai El Xêr Ala Cemî Cîhan Xelîl Şev baş. Pirsek virheyî Ebey Abîde Hacî dibêjî lewhat mamoste Munîr tettesim bil ğumûd nizan pirs nizan istifsar em ê dûra kelê veger heger dikare bersivayê bide. Cîhan Xelîl bi xêr hatine. Dara Kobanê silav şandî, Dalîn Hesen silav, Hemîd Heseke Rojava silav şandine, Heval Ciwan silav, Heval No Ebdulbaqî Mihemed Ehla mamoste Munewwer, Kawa Bavê Zana silav şandine û Ebdulbaqî Mihemed û ji Swêd silav şandine. Gelek te nas kir silav te şand Swêdê û spas ji bo gişa û ji bo têkiliya wan û silavê wan. Mamoste Abî de pirse kiribû dibêje lewhat mamoste Munîr te bisim li Mûtê lê vegerîne. Yanê em vegerînin. Berî her tiştî em jî yanî silav û rêzê xwe ji hemû guhdara û kesê dişopîn dişînin û em pir kêfxweş in ku yanî em em li gor dilê wan bin em ne giran bin li ser wan. Ji bo mamoste Evda gava dibêje yanî Ğumûd tê de heye. Bi xwe yanî lewhe bi giştî yanî gerek pirsekê li cem bîner bihêle. Tamam? Pirsekê. Yanî ne her tiştek zelal bi bê gotin. Tamam? Pirsa dike. Rêxt digot sitara mesrehê daxin me pirs kirin. Enzilu sitara fe innema el-esile qed turihat. Ji tê xwestin ji însanê hunermend pirsa bike, ne bersiva bide. Pirsa bike di civakê de. Belkî ji aliyê sembolîk di carna hebekî tê xwestin ge em hebekî li ser xwe biwestin ge rimûz ka çi tê ser çi wateyê. Ev jî hebkî belkî mesdernî hene em re hebkî dikare li ser bixebite. Bes carna mere xemgîn jî dibe. Mere karekî mesajekê dide carna hebekî baş têgihiştin nayê yanî gumûdek tê de hebe. Weya belkî di carnî din de em ê karibin bêtir wan pirsê xwe zelal bikin ji bona bêtir milet tê de kêfxweş bin. Spas te mamoste. Heger pirsek hebe me nekiribe dem bi xwe dayî bû em dixwazin dîsakê hindekî deqakê deqa bin te pirsek sêr te dimabe me nekiribe yan jî dixwaz gotinek dayî bêje guhdaran re serbest e. Sax be. Dawî ez ê bêjim bi rastî yanî di Rojavayê Kurdistanê de û di civaka me yê Kurd de eqwase yanî elhemdulillah kesên afirîner hene. Kesên berhemdar hene. Bes hîn em negîhaştine, em giş bi hev jî ra, lê em karibin karekî hunerî biafirînin, çi di warê şêwe de be, di warê pîker de be, di warê romanê de be, di warê çîrokê de be, helbest di çi warê afirîner de be, yan di afirandinê de be, ge em karibin li gor xwe, li gor keda xwe yî biçûk bibin bersiv ji ev keda mezin re ya di Rojava de hatî dan. Ev rexnake mere li xwe dike. Mere karibe bêtir li ser xwe mijûl bibe. Însanê hunermend gerek ji xwe dest pê bike û karibe bibe bersiv. Li benda yanî piştgiriyek jê re bê çêkirin na kêmanî ya me yî. Em baş li gor merhelê nebûne bersiv. Ez vê karim bêjim. Ez li vir di lêborînê dixwazim. Ya din ez keda we jî pîroz dikim wek karmendê Bûyer FM û em hêvîdar in em li gor yanî hêvî û Dilê temaşevana û guhdara bûn û şaşiyek me jî hebe em dê birin. Spas mamoste em jî spasiya te dikin tu westiya ji diresî hevir dîsa ke dubare dikim karê te hebû ez zan pê û me te xist bin ihracê de wek dibêjin bi erebî Na em di xizmetê me te anî tu sax bi em ê te vegerîn ji xwe. Spas dikim camêr. Ji xwe me gelek xal me nîqaş nekirin jî me behsa ew qonaxa Şamê nekir Şamê ji xwe hat guhertin jî û te gelek astengî dîtine û gelek karê te li wir xebatê te hebûn. Mixabin dem tune bû, em spasiya te dikin, spasî ji dil. Spas bo hatina te mamoste. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, em wisa digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro ji bernameya Wêjena Me. Mêvanê xeleka me hunermend Munîr Şêxê ji bajarê Dirbêsiyê bû. Li ser kontrolê Bora bû Ela Hiso û li ser weşana zindî Avan Cima û li pişmayekê Bora bû Muqadir Egîd. Heta xelekek nû, mêvanek nû û mijar nû her bimîn şad û bextewar.